Bilê siyaseta Amerîka beramberî Kurdan taybet Rojavayê Kurdistanê çar salên pêşiya me de çawa dibe? Em dê vê pirsê li gel Welî Çolî şirovekarî siyasî ji Qamişlo binirxînin bigirin dest. Silav bo te kekê Welîd. Kek Welîd serokekî nû Her çend serokekî nû lê tecrûba wî ji ezmûna wî ji Koşka Spî heyî, ezmûna wî li gel Kurdan gelek heyî. Tu çi çi çaverê dikê siyaseta Amerîka di va çar salên pêşiya me de girêdayî taybet Rojavayê Kurdistanê çi dibe kekê Welîd? Niha yanî belkî du nirîn hene. Nirînek heyî dibêje yanî Amerîka siyaseta wê ew ew e. Yanî ya cemhûrî hukm bikin ya jî demokratî hukm bikin. Eynî ew siyaset e. Û hinek jî dibêjin dibê na yanî cemhûrî belkî siyasetek din dikin û demokratî siyasetek din dikin. Texmîna min de ez dibêm yanî rast e stratejîk Emrîka heye dinyayê de jî û bi taybet di Rojhilata Navîn de û bi taybet di krîza Sûriyê de û heta derbarê pirsgirêka Kurd jî yanî siyasetek wêna heye. Lê aliya tenfîza ya jî cîkirina vê siyasetê di meselê seroka de tên guhertin ya jî di sîstemên partiyên ku hukm dikin Emerîka tê guhertin. Yanî em tev di bala xwe dênê yanî du di heta dema ku Obama bû belkî yanî serkeftin hebûn yanî ji 2012 û vir de heta 2016 serkeftin pir bûn yanî xesaret tune bû a Rojavayê Kurdistanê tu xesaret tune bû serkeftin bû bêtir berfirayî çêdibû bêtir berfirayî bayî DAIŞ'ê diçû. Lê tevî di demê Trump ji 2000 û destpêka 2017 heta ana Tevî ku serkeftinê dawî ser DAIŞ'ê jî çêbûn, lê em ji bîr nekin hemberî wêna belkî yanî ev beşê gelkî mezin ji Rojavayê Kurdistanê çû xesarete gelkî mezin ji Kurdistanê re bû. Ev girêdayî têkiliyên serok yanî bêtir mesele tawî dibe ser têkiliya yanî bi rastî rola ku têkiliya heye yanî em bêjin em nebêjin têkilî Wek têkiliyê Biden ekîd wê ne wek ê ew ê be, wê ne ne wek ê Trump derbarî pirsgirêka Kurd taybetî. Tevî ku heta di hemla xwe întîxabê de jî Biden eşkere kirî yanî nû pirsgirêka Kurd him li Başûrê Kurdistanê û him li li Rojavayê Kurdistanê ji pirsgirêka Kurd bişopîne û dema wê na bike, piştgirtiya wê na bike. Şêwazê piştgirtiya wê na bike çi ji xwe ew Yanî di gelek tişta de belkî nuqata din eşkere kirî. Yanî bel bêtir di meseleyê lojîstîka eskerî de û heta belkî yanî nêzîkayî bibe wek bê îtîrafekê bi rêveberiya xweser li vê yekê jî dextekê çareseriya siyasî ya Sûriyê giştî dextek çêbibe ku Bakurê Sûriyê tê de beşdar bibe yanî. Ji bo vê jî ev hêvî heyî lê çi heyî yanî tim jî ez wê gotinê gotinek Dayim heyî yanî em îtîbar nekin birêz Biden fermandarekî kurdî yanî. Birêz Biden serokê Emerîkayî dîsî jî tiştêk tê xwestin gistîfade ji vî serokê Emerîka bibe yek nêzîkî kurdayî yanî. Gi kurd li vê meselê de şiyar bin yanî. Ana merhele gelkî hesas e. Merhele bêtir pêwîstiya yekbûnê ye. Ev pêvajoyê gi çêdibin yê aştiyê gi çêdibin. Kekê Welîd min dixwest ez ez bi xwe yanî du pirsa di nav pirsekê de ji te bikim. Yek, niha tê gotin ku komarî zêdetir bi guhertina statûkoyê re ne li Rojhilata Navîn ango bi guherîna sîstema desthilatî sînorî ku heyî. Demokrat jî dixwazin statûko bê parastin, sîstem bê parastin, di wê çerçeveyê de tevdigerin. Lê li gel Biden jî dikarî wisa bê ê ku Biden pirsa Kurd gelekî baş nas dike. Duyem, di wê çerçeveyê de dikarê ku piştî çar salan statûya Rojhilata Rojavayê Kurdistanê, rewşa Rojavayê Kurdistanê ber bi statûyeke Kurdî ve dikarê biçe yan li gel rejîmê bimênê di çerçova Sûriyeyê de, di bin sîha rejîma Sûriyeyê de. Girêdayî Tirkiye jî tê gotin ku Biden dê rê nedê zêdetir Tirkiye destwerdanê di rewşa Rojavayê Kurdistanê de bike. Nirxandina te di van babetan de bigirim. Yanî di nerîna min de wê pêvajo proje ew proje be yanî wê ne ew îxtîlafa wilo zêde di orta tedî wek bê behsa a Kuça Spî a Bêtlabya dê. Û bi taybet bi rêveberiya Jeffrey ê ku belkî niha te dî gotin dibêjin derba yanî ew bar kiriye. Belkî yanî ew xîlaf gelkî nerînên eger ê pê êk bên vî melefî bigirin, melefê Sûriyê bigirin, êk bên piştî vê cemaetê yanî piştî Jeffrey û ew Ropa ku wana Belkî guhertin di nerînê wana tune bin di stratejîkê de, stratejîk heye li cem Amerîka ku muxalefetê bike yek. Vê muxalefetê di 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 ew ê de bikin. Li muhesatê ê tedî ê yanî çareseriya Sûriyê di Cinêfê de jî û di lijna destûrî de jî yanî bi cî bikin. Lê cudabûna her du nerîna çi bû? Ku ev ferîqê ê Obama ev as êk li vê de kar dike yanî cudabûna wê ku bê yanî di bin bandora nerîna Tirkî de bû bêtir li di ji îtîdalê yanî ji wekheviyê yanî ji nerînek wekhev bêtir di bin bandora nerîna Tirkiyê de bû. Meselen em ê bêjin mentîqa ewle yanî herêma ana ku tedî gihat terhkirin ku Tirkiye ku digot tedî heta Elmanya jî belkî eşkere kir ku gerek em hêzê navnetewî derbasî wê herêmê bikin. Yanî kê kir evaya? Ez dibêm ku Amerîka xwestiba wê kirbana. Ez dibêm ku Biden baya, yanî wê ev mesele, ev proje wê bi dar anîba. Bi dawî dî jî wê serê kaniyê û girê spî wê dagirker neba yanî. Ev cudabûn hene di aliya tenfîzê de yanî ez dibêjim. Lê projeyê Amerîka yanî di meseleyê stratejî de projeyê wê li dar e. Çimkî yanî ew guhertina ku tedî heta guhertinê di orta Obama ku çêbû yanî Obama û Trump de Ew guhertinê wilo gelkî balkêş çênebûn ille vê dawiyê çêbûn. Yanî mesela Efrînê de û Girê Spî û Serê Kaniyê de. Ya na jî lojîstîk hîn ew lojîstîk bû him a eskerî him jî yanî tedî a şerê mesela şeraketa şerê DAIŞ'ê hîn ew bû. Lê çi hebû derbên giran di bir re li li hêzên Sûriya Demokrat jî xistin rêveberiya xweser û bi taybet wek wek Kurd derb xwarin yanî. Kurd gelkî êşiyan ji siyaseta Trump di vê dema ku derbas bû van çar salê ku derbas bûne. Yanî sê bajarê mezin miletê wan koçber bûn û guhertinek demografîk tê çêbû. Evaya ku bixwestaya Amerîka bixwesta karîbû ev bisekinandaya. Yanî ya jî rêveberiya Amerîka a rêveberiya Trump yanî bixwesta karî bisekinanda. Heta Efrîn jî ne ji yanî Amerîka bixwestaya tev ku em dibêjin Rûs in û ew bûn ew berpirsyar in lê dîsî jî Amerîka bixwesta derbasî Efrînê nedibû. Evaya giş Çi di pêşiya mero? Di pêşiya mero ku ji vira wa di rêveberiya birêz Biden ya jî ferîqê Biden ê dedî wê ixtiyar bike him jî xariciya wî na ê wezareta wî na yî derve him a a parastinê him jî tedî ew ferîqê wî na him jî ê Emnilqewmî yanî evana texmîna min ê li gorî agahiya jî dibêjin heta cîgira wî na jî Yanî li gorî agahiya dibêjin nû yanî nerînê wan eynê nêzîkayê nêzîkê ê Biden û belkî cîna jê ji nerînê wan bêtir ji diyayên derbarî siyaseta Tirkiyê di herêmê de yanî Biden eşkere ji Tirk ji Tirkiyê re dibêje dibê hûn diktator in yanî yanî bi nav dike Erdogan bi nav dike berî ana hemlatê xwe de yanî di meselê û berê xwe bi Kekê belê di ew ew siyaseta Amerîka ya ku Amerîka Çavê ku li pirsa Kurd, doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê temaşe dike. Lê wekî Kurd jî niha daxwaz ji rejîmê tê kirin, ji ji Tirkiye tê kirin ku beramberî Rojavayê Kurdistanê bi çi şiklî tev bigerin. Lê Kurd bi xwe jî. Niha Amerîka ev bû heşt meha di navbêna Kurdan de dixwaze navbênkariyê bike. Heşt piştî heşt meha jî Kurd negihiştine yekrêziyekê diyaloga wana nehatiye eşkerekirin. Yanê gelo ê me jî beramberî berjewendiyên Amerîka, berjewendiyên Rojava, berjewendiyên cîhana demokratîk erkê Kurdan jî çi ye ku bikaribin di vê siyasetê de zêdetir platformekî berferehtir ji xwe re peyda bikin? Ê rast e. Yanî furseteke ku Kurd karibe vê ji vê em dizanê John Bolton berî ana bi Rodaw re texmîna min ew nerê hevdîtinek wîna hebû. Got ji Kurdan re got nî wek yanî got namakê şand ji Kurdan re got sed robara ne. Niha texmîna min ew sed rojek John Bolton dibêjî bû çar sal yanî. Lê mixabin ew sed rojek John Bolton firset da Kurda, yanî Kurd ne li gorî wê bûn ku karibin me xak taybet di vê mesela. Bin, yanî di wextek kin de bi xwe bînin hevdu. Ev pirsgirêkek bû bi rastî. Lê ana texmîna min de wê wê yanî ji ber giş ewlewiyatê wî na, yanî berî ana jî nerînek. Michael Robin belkî nerînek daxistibû tedî yanî wek yanî nerîna wî ku got siyaseta Amerîka di Tirk Sûriyê giştî di nayê guhertin bi tenê di bakurê Sûriyê di siyaseta wê bê guhertin. Yanî mana nû bi nerînek din li vî melefî biner. Melefê Rêveberiya Xweser heta melefê federaliyê yanî federalî jî hat lidarxistin 2017 de hat lidarxistin wek em zanin û ev federalî hat cemidandin yanî netîca di Ğûtata hat cemidandin. Em ji bîr nekin yanî em belkî di melefê Rojava de ne em meselê Kerkûkê ji bîr nekin yanî Kerkûk jî heta ne ne Rêveberiya Trump a belkî Kerkûk neketa wê rewşê de ya jî menteqeyê di Başûr de negiyaba. Ji bo vê em dibêjin yanî em dibên dîsê jî mesele dîsê yanî dîsê jî tikrar dikim vêna mesele bi Kurda bi cidiyeta Kurda bi girêdayî bo çawa îstîfade ji van çar sala bikin. Ev çar salek ana tê de ji ber piştî çar sala em nizan bê çi dibe. Lê firsetek gelkî firsetek zêrîn ji Kurda re go îstîfade ji van çar sala bikin. Belê spas bo te Velî Çolî şirovekarê siyasî ji Qamişlo li gel min. Spas, spas.